Li Amedê ji aliyê Kongreya Jinên Azad, KJA, ve ji bo jina bi ducanî bi navê Selamet Yeşîlmen ku li navçeya Nisêbîna Mêrdînê hatibû kuştin daxuyanî hate dayîn. Bi sedan jin li taxa Ofîsa Amedê kom bûn û kuştina Selamet Yeşîlmen şermezar kirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku qetîla jina ducanî û qatîlên jinên Kurd diyar in. Divê ji ber wê yekê li hemberê êrişên dewleta Tirkiye serhildana jinan bêtir bilind bibe. Tinekirina jinê ji bo tundiyê, ji bo ew hêrişên tên pêk têne bersivê herî mezin di 25 ê meyê de li Amedê, li Kurdistanê, li Tirkiyê li her derê, li cîhanê li her derê gerekî jin li ser piya bin, berxwedaniya xwe daha jî bilind bikin, daha jî zêde bikin yanî. Qetilkirina jinê îro zîhniyetekî qirêj û zîhniyetekî barbarî ku zîhniyeta îro dewleta AKP'ê jî û zîhniyeta qirêj û zîhniyeta mêra weka zîhniyeta AKP'ê ye. Ji ber wî hawî em li ser vê zîhniyetê em şermezarî dikin. Jinên Amedê gotin ku 25 ê Mijdarê divê jin bi rengên xwe, bi sloganên xwe û bi hêzên xwe bersiva li ber destên ku dirêjî jinan dibin li ber xwe bidin. Yanî her gav jin tên peçixandin, çiqas jin ber xwe didin ew xwe tên peçixandin. Yanî em vê dewletê şermezar dikîn dewleta ew vê ew dê mafê jinan nade jinan. Yanî bûye dönema AKP'ê de yanî roj tune ye, roj tune ye île jin bê qetilkirin. Jinê bindest dibîne, ek jinê hindik dibîne, êk jinê biçûk dibîne ez bi hêzekî mezin ez wî şermezar dikim. Jin jin e. Wexta kî jin jin be him şêr e him mêr e. Jin îro ji her tiştî re dibe. Piştî daxuyaniyê jinên Amedî pênc deqîqe çalakiya rûniştinê kirin û dûv re broşura bi navê Roja Tekoşîna Tundiya li Hemberê Jinan li welatiyên Amediyan belav kirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.